Ev bajarê piçûk û dîrokî, ku di nav çiyê de hatiye avakirin. Bajarê Gumuşxaneya li ser Herêma Behra Reş ya Tirkiye ye. Li bajarê Gumuşxaneyê, ku tê maneya bajarê zîvê, taxeke qedîm, yê bi navê Silêmaniyê. Bi mizgeft, dêr, şikeft û xaniyên xwe yên dîrokî, pêşwazî li me dike. Li vê taxa ku êdî zêde kes najîn û êdî bas bûye wek cihekê ger û geştê, bi sed salan netewên Tirk, Rom û Ermen bi hevra jiyan e. Xelkê bajêr ji ber ku ev der şûnwar û jîngeha ewil ya bajêr e. Ji taxa Silêmaniyê re dibêjin Gumuşxaneya kevin. Ev bajarê qedîm, mazûvanî li gelek împaratorî û şaristaniyên wek Pontus, Romaya Roşilat, Selçûqî û Osmaniyan kiriye. Yek ji niştê cihên vê taxa dîrokî Orhan Çelîk, ji me re behsa dîroka taxê dike. Ben 1970 yılında Süleymaniye Mahallesi'nde doğdum. Ez di sala 1970-yan de li taxa Silêmaniyê hatim dinyayê. Hemû zaroktiya min li vê taxa dîrokî derbas bû. Ez nihal Gumuşxaneyê li şirketeke serzîvan kar dikim. Di dema me de ev tax gelekî xweş bû. Niha mixabin zêde kes qedr û qîmetên van deveran nizane. Ji xwe ev der Gumuşxaneya kevne. Berê nêzî 6000 kesî li vir jiyan e. Berê van deran bişên bû. Li vê derê kana zîvan hebû. Piraniya xelkê bi karê zîvkariyê re debara xwe dikirin. Lê belê piştî salên 1980, niştecihên taxê berê xwe dan Gumuşxaneya nû. Ji loma jî niştecihên vê taxê gelek kêm dibe. Li gorî rîwayetan, padişahê Osmanî Qanûnî Sultan Süleyman di dema sefera xwe ya Îranê da li vê derê. Li ser navê xwe mizgefta Silêmaniyê daye çêkirin û navê taxê jî bûye taxa Silêmaniyê. Orhan Çelîkê ku ji bo bermayiyên dîrokî bên parastin, ew bi salana di nav hewldana ya dibêje. Gelo dewlet bi qestî xwedî li bermayiyên Ermen û Roman derneketiye. Burada 3 halk yaşarmış. Türkler, Rumlar ve Ermeniler. Beril ve Tahadiroki de Segel Bahavra Jiyane. Ter, Rom ve Ermen Psa Salan, Bahavra Navaşti Ubratiye de Jiyane, Ukes Tevlidin ve Bavariyen Kesin Nebuye. Evcihe Hember, Taha Ermenan Buye. Lve Devere, Kuder ve Mizgeft Jiyane, Rom ve Türk Jiyane. Tabi pişti büyerin 1915'dan Ermen ten koç giren. Dureji, Rum tıtırsan, ubajer tıtırkinin. Mıxabın halk zede xodi, lider u perestgehin Ermen u Roman derneketen. Hemu gîret amen, awa ku devlet xodi lve taxa dîrokî derkeve. U gelji, qîmet ebde van bermayyan. Li taxa dîrokî ya Silêmaniyê ya bajarê Gumuşxaneyê, gelek berhem u bermayyan, wek derin metropolitik, Hagios Stefanos. Bagios Lones, Liseya Roman, ku ji Ermen û Roman mane, û piraniya wan xirav bene hene, ku niha ew li benda restorasyonê ne. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Gümüşxane.